Bi sedema hêjmara mezin ji şagirtên dibistanên fermî, mamoste dibêjin li şagirtan zor e ku fêrî xwendina xwe bibin. Ji ber hêjmara şagirtên xwendina sereke gîhaştiye 70 zarokî li her rêzê. Medarisê hikûmetê jî ke îro her rêzek, her sefek lê dinere 70, 80 talib di sefekê de ne û çend mielim li ser e. Yanî ev şagirtaya ka wê çi bistîne, ka wê çi derza bistîne, wê çi jê fêm bike, wê bigê heta kwî de. Dûrê ev eşqa ke talib vir de bûye ibek li ser ehlê talib bi xwe. Yanî ev ê êgo mala wî li taxekê ji taxê beledê wî kûn wê ev zarokaya wê di teksiyekê dibe ya wê di fuksekê dibe, bû kiryek jî kê îdafî li ser xelkê, bû hemlekî giran li ser xelkê. Diyar e ku rewşa dibistanan girêdaye bi rewşa Sûrî bi giştî ve û ta aloziya Sûriyê çareser nebe wê rewşa dibistana aloz be. Nerîna em di rewşa a dibistana girêdayî bi rewşa Sûrî bi giştî. Bi rastî li gor em dibihîzin û em dibînin dibistan kêm mane ê rejîmê û jimara şagirta pir tê de, yanî her refekê zêdî 80 zarokî tê de yî. Ev jî bandora xwe li ser zarok dilîzî di warê fêrkirinê re, yanî zarok ti sûdê nagire, îbaretan hew dire dibistanê û tê bi nav misecel li dibistanê de, lê wekî di warê perwerdê û fêrkirinê de ti sûdê ji dibistanê nagire, yanî û wek dî jî ahlê zaroka ji war pir diezibin bi çûn û hatina wana. Ez ma ku di hundirê sûkê çêdibe wek ma got dibên murabba el emnî ji ber teng e û jimar tê pir e. Ji ber wilo ez dibêjim belkî perwerde û fêrkirin li cem me ket astek gelkî gelkî nizm de heta em bên belkî nemayî. Û her wiha mamoste dev ji karê mamosteyê berdidin ji dibistanên fermî li bajarê Hesekê bi sedema kêmbûna mehiya wan ya ku tê nirxandin bi nêzî 50 dolarî. Tiştên jê hene vedigerin ewamilnî nefsî ke ji mamoste nare, yanî ke mamoste bi xwe. Ev wextê amilê nefsî yanî çi ye? Îro ro meselen îro ev çend salê min meselen ez derbasî rêzê nebûm, min derz nedayî fe ez ê çilo vegerim ji nifre derzê bidim. Ev yek ji sedema yî. Sedema di dua jî ke belkî her ji xwe re karekî di bike ev karê di jî ke ku bike yanî wê jê re wek dibê mecalekî din vekirî bi ji ji fursan û wek dibê jî kare meîşeta xwe bêtir bihesinînî û karê xwe bêtir jî ke di dimnê mala xwe de rewşa mala xwe xweş bike yanî. Fe wextê ku evaya jî ke tin nebe îro ro alem iqbal dikin ser îstîqalê yek jê ji vê. Yanî em ê bên ke mesela meaşê ê ku didin ji her du aliya ve ew ne ew meaşê ê ku karibe pê mamoste pê bijî ya ku malbatekê pê xwedî bike. Hêjmara şagirtan sal bi sal pir dibe û dibistan hindik in û mamoste xweşkarê mamosteyê vedikişînin. Lewra cara pirsgirêka dibistanên fermî ta anha nediyar e. Dara Ebdo.